بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيت فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيت فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي Selamun aleyküm. Baş. Oo. والله خوش ويا عيني وقت مكتبة برايا والله süper ya. Havaleyja. Havaleyja işler bejim. Tu çep tatil ve derine kahve. Kurse zamanı. Ne yapayım? Ne zanım kursa zamanı. Zaten müdürüm göbrekler falan emine icabında. Taciz bu. Petkek yani. Atinete ne baş bu? Rojbaş avanno. Rojbaş maması. Ne havcaya konu davın serpiyaj. Bu nişandayine kerezi bu yerek birin nine. Ama türbet kere şuna divani. Harcaya havalan rabat serpa. Ahlak-ı siyasi de heye. Ez bu saat zanı. Ferma havanno hunde karın june. Kerem ki. Bele havanın heja. Hım bixêr hatin. Ji îro şûn ve her hefte car ki em bi hev renin
دوی درس خود دوی برنامه خود لسر زمان لسر خشکبونا زمان همه بسکنین لسر تنکبونی لسر خواندن و آخافتنی همه زمان خود هم ببین همه چند دو دیلوک آخر بنرخینین هوانو لسر جیانا ما روزانه و لسر کسایتی همه گنگشی و صحبت بکن بله سری دا از دخوازم خود بدن ناس کرن پشتی می هنجی خود بدن ناس کرن ناوی من سیابند ماموسته سیابند وقت سیابند و خجی نه ماموسته بله هر بجی هوایی خواهان زانم براستی جی عشقه که گلکی مزن و عشقه که گلکی بلنده براستی جی از و پیروز کنج بوناوی من باشه هوال آگاهی دا سیابند و خجی عشق آوانا پر مزنه هوالنو امی درس خونه دن دا لسر بیا بسکنین بله هوالنو başnavî min Zerdeşt e. Ez 41 salî me ji Amedê me. Ez jî ferqînê me mamoste. Serçava. Ez mamosteyê zimanê Kurdî me hevalînim. Du keçên min hene. Navê wan Delal û Zelal. Helal. Sahbî. Sattı. Belê, hevalên êja ez niha dixwazim em hevdû nas bikin. Bila hevalek xwe bide naskirin, hevalê êja tu xwe bide naskirin. Ji kerema xwe re? Ez ê pêşî de te û hevalan jî bi hezkirinê bi hürmetê silav dikim. Navê min Zinar e. Ez 25 salê me. Serhadê me mamoste. Ez nava partiyê de cîvêgirim, siyasetmedarim. Bê ziman jiyan jî nave mamoste, ji gora min. Ez wisa difikirim. Ki zimanê xwe xwedî dê nekeve, xayîn e mamoste. Ez wisa difikirim. Serkeftin işler jî, ji hevalan jî. Sahbî, spas dikin. Baş baş mamoste. Kerem ke fermo. Baş hevalê êja spas dikin me heval nas kir. Niha em dixwazin hevalekî te nas bikin. Hevalê êja em te nas bikin fermo. Ez mamoste. Belê hevalê êja. Serçava. Ji kerema xwe re. Çavê te neyişi. Valla mamoste. Yani benimki Vuracağım kahve rudinin ez hasun şaru çeko mbok edilizin. Tam ve kahve televizyonda kızlar derbas bu. Tübe bu am kursa kurdi vakin kesin açı. Ya mego mali hem kurs açık hem de gitmiyor. Olmaz. Valla aslında zaten ve deri mego bırak kurs valla derbas deme mamoste. Yani gel lazım be. Hevalinden kahve rudinin. Lelben diminin. اسكرم بوانجيكم مقول نغي من خلفه الجامدة ما مقولش فرقيني يعني تفكر Belê serçava. القص Belê spas dikin hevalê êja re. Belê hevalê xelef me nas kir. Niha bila hevalekî dan xwe bide nas kirin. Hevalê êja kerem ke. Merhaba Jwere, ez Sidar. Ez xwendekarım. Di bêşa sinemayê de dixwînim. Dixwazim bi zimanê xwe fîlmekî bikişînim. Ji bo wî hatim kursê ki berê ez zimanê xwe bi rastî biaxivim, binivîsînim. Ji bo wî xebata mamoste û hevala li bir pîroz dikim. Ev qas. بابوستا Kerem ke. والله سكرم دي فيلمي والله بلاش بليزم اسبراج ناخذهم والله Belê hevalı, hevalını em derbazî hevalekî din bibin. Ka hevalê êja em te nas bikin. Belê tu. Ez Fatıma. Ne Hazarokê me hene. Ez dibêjim gelê êgo bi zimanê xwe û çanda xwe xwedî dernekevê wê çavan azadiya xwe xwedî derkevî. Em bêjin zimanê me çûye, em jî çûne. Xebata me jî ne me ye. Rast. Spas dikin hevalê êja re. Gelek tiştên xweş got dayka Fatî. Belê birayekî din xwe bide nas kirin ki fermû. Tu kerem ke. Ez hevala bi hürmet selam dikim. Hevalno berî 20 salî eger Kurdekî tek peywek bi Tirkî bigota her kesî henekê xwe pê dike, qefê xwe pê dike. Lê mixabin îro kes bi zimanê xwe dernakeve. Ez 20 salan min her deverê Kurdistanê de min
çeşitli kir. On ez gelekimi hazara ma çirok abum. Ez nehatına kursa zamanı Kurdi. Ez zamanı Kurdi xondin û nivîsara ve kuhîm bibim. Ez ê wan çîroka binivîsim, pêşkêşî gelê xwe bikim. Ez navim Bişar, ez 5 salî me. Belê spas kin hevalê hêja. Serkeftin işte. Serkeftin ji te re belê hevalan. Hevalê Bişar ji me nas kir. Yê hevalê Bişarê ji dersê me pêş dersê me îdin de serpiyatî û çîrokên xwe ji me re pêşkêş bike. Em wê baweriyê dane. Belê hevalan em derbasî hevalekî din bin. Kê xwe de nas kirin? Hevalê hêja kerem ke. Em te nas bike. Navê min Mirza ye. 35 salî me. Karkerim li Partiyê Rêveberî dikim. Di sendikaya karkeran da jî dixebitim. Hema hevalan di derheqa ziman de gelek tiştên xweş gotin. Rast e, îro asimilasyon giyaştiye radeye oto-asimilasyonê. Êdî em bi destê xwe zimanê xwe bikujin, ne bi zor û zextê. Lê mixabin Kurd di malên xwe de jî bi Kurdî napeyivin. Gelek Kurd, gelek rêvebir, xebatkarên sazî û dezgehên Kurdan ji bo ku Kurdî nepeyivin, neaxivin û nenivîsin, li cûr û becûr hincetan digerin. Gelek kes fêm nakin ku mirina zimanê Yok yok Kurdî- eji fem nakim la mamoste dibe çi. Subah xwe dezgeh mezgeh yani valla me fem nekir me te ne fem kirin avî Mirzaya. Hevalda em temîne bin em heval godar dikin. Kerem ke. Kes fêm nakin ku mirina zimanê Kurdî mirina Kurdan bixwe ye. Divê ev xebat fireh bibe û di nav gel de bela bibe û her mal bibe dibistanekî Kurdî. Valla na hoş kir mamoste valla hoş kir. Belê Helal. rast e pir xweş got devê te sabe. Me hevalê Mîrza jî nas kir. Em niha hevalekî din nas bikin. Hevalê hêja? Em dikarin te nas bikin. Belê tu. Belê em te nas bikin. Şevana xebitî. Ema dil postaxanê ne memurî. Ez? He? Ya tu alaka xebata min û vê kursê heye? Valla qettine de çima vedi şerî me qenil vedere memura dixun he? Kiro belesebeb xeber nede. Mamoste, Belê. ez gelekî ji Kurdî hez dikim. Ez ji her kesî hez dikim. Ma insan were kursê zimanê xwe hîn bibe. Belkî ji evîndara xwe ra nameyekê bi kurmancî binivîsîne û wiha bi Kurdî tîl çavê binêre û bibêje ez gelekî işte hez dikim. Yani karı kız meselesi ne? Allah, hevalê hêja. Ev axaftin ki çawayê. Karı kız marı kız nabe. Ev zimanê nêrîkiye. Hinkî axaftina xwe hişyar bibe. Hevalê xelef. Hevala sidar rast dibêje. Em gerek axaftina xwe da hinekî nazik bibin. Ew peyvên ku em dixebitînin em wana gerek baş bibijêrin hevalên hêja. Em bi zimanê serbestan xeber nedin. Em zimanê xwe hem ji zimanê serbestan hem jî zimanê mêrîtiyê paqij bikin. Belê hevalno. Niha ew hevalên ku xwe nedane naskirin, bira ew ji xwe binin naskirin. Li ser ziman, li ser mirovahiyê ew çi difikirin em hîn bibin. Belê, hevala hêja em te nas bikin. Belê, fermo. Rojbaş herkes. Rojbaş. Rojbaş. Ez Türk'üm. Ji doğruyum çalışkanım. Emek bu emek. Hevalên godar bikin ji kerema xwe re. Ez hatım bir kurse. Ez Kürdi ferbum nek. Ez Kürdi hez dikim. Belê. Ez sosyalistim. Çe te ede? Ez biji biratiye gelen. Hevala Ez em hatım te bir kurse çünkü ez nas bıkım Kürdan. Ez fen bıkım Kürdan. Ya namus tek yurdan mürdan valla vatan bu Türkmancı ya. Ya valla bu Türk gidip beyazlarını akın. Hevalê Abi ya xelef. bu Kurdip beyvi bu dizan fem nekir. Navê te xelef bi newse. Belê. Ez jî te fem nakim. Hevala em godar bikin hevala hêja bira bidome. Mamoste ez Kürdi baş fen bıkım. Belê. Ama ez konuşamıyorum. Spas kin hevala hêja re. Mamoste, ez xazim beder işte ki bejim.
Kerem ki Kadir, Kutini havalan Kadir. Kürdi nizamen Türkiye, Türk nizanın Kürdi, çedike problem, Beli. ez eylem. Eli. Barış üstteki bejim mamusta. Kerem ki Problem sadar hamu Türkan derkele. Bunun zamanı kaçı karışıkın zamanı mecid. Bir kaçı rastken. Ben mamustayı çavarmıştı. Havale zinar. Ahaftına peş ne raste. Ve Türkiye'de tu mesele ama tu neyi? Hemu zaman pakışın. Helbet mirov çıka zamanan bizanı be evkas başı. Lem ne hem beri zamanı Türkiye Arabi yan jiyedinin. Tani em duxwazin dest nişan bikin ku divê mirov berê zimanê xwe biaxive. Zimanê dayika xwe fêr bibe. Belê hevano. Mamoste û hevala eylem gelek tiştê xweş û rast gotin. Rast e. Hevala eylem bibe mînakek baş ji bo Kurdên ku zimanê xwe hîn navin re. Baş hevano. Me hevdû nas kir. Ji xwe naverevka dersa me yekemîn jî ev bû. Niha videoyeke me heye em wêya temaşe dikin. Videoya me ser hevnaskirinê hevano. Em paşê dersa xwe bidomînin. Alo. Ayşe Hanım merhaba. Evet evet. Mamusta çavar. Yok ben Türkiye haberleri. Hava. Akşam Bursa yemek zamanı yiyelim. geçti. Min ne go karı kız meselesi Yemek ya. yiyelim. Ayşe Hanım. Alo. Çu. Добрый мамуsta. Hevano ez dixwazim hişyarîkê bikim. Hevano bi telefonê polêdan xeda nedin hevano. Qirsa zimanê em têne li vê derê zimanê xwe hîn dibin û em der tên derve jî Tirkî dipeyivin bi zimanê xwe biaxivin wê çêtir bibe heval. Mamusta Ayşe Hanım kurmancı nizane. Heval rast e ez gelem perî dibêjim. Em jiyana xwe de em zimanê xwe têhin jiyana xwe. Em zimanê xwe bijîn hevalno. Biaxivin binivîsin û bixwînin. Belê cakedin ji kerema xwe re polê de telefonê xwe bigrin. Belê em niha videoyê xwe temaşe bikin paşê em dersa xwe bidomînin hevalno. مرحبا ناوی من عقیده ناوی تا چیه؟ روش ناوی من سرحده تشکوی سرحد؟ جامد به سر چاوان سر گلان اجیش مردینم نعم شو كذا بردي مدیادی من روش سرحد تو چی کاریت کی؟ من دكار باشه از باردكم تتم آزادية ولا تخوين پیوسته هر کس آزادی اولاد بخوینه تشی بخوین؟ تتم جانا روشن نخوين اجیان روشنجی تو خینم جخين انا از رزمان وراستني سر كرمانجي يا سامي تانا كرتك كفر باش ودغاله از نور بیزی وناس بيشناري تتكم جبركم زاس كرس كيف خوش بي اجی که سر چاوان سر گلان مرحبا روجباش روش باش چاوانه سپاس اون جوانا سپاس در چاوا اجی باشم كفر باش دوش من هاتم زمستانی بستاني بله جبركم خوش كم زوجي مجبور وانا شو ادري یا گله بخیر از پیروز دکیم یا سپاس سپاس در چاوا اجي بيروكا كرتوكا تشيروكا تشيروكين geliri yakuj veşanın enstitüsü kurdu derkeki بله destan şimdi ki plazran dokuyun بله special harita level az kazım ben herem dokuyun تشکر مرحبا اشتغل خير اخي sen şabat وقت چی کرد کی؟ es بله isfandekan سرچاوه چند سالی؟ 24 salim سرچاوه ser bula ser çabat tu çend salim از 57 tu çıkar etki از که
Ejna Kurtuka Mustafa Borat okuyum ya. Enstitü Kurdu derketi. Kurtuk pır başı. Ezleji peşini harita dıkım. اشتر سپاس کنم تو که خود Kurtuk pır başı. Şıkhayna ve ez kin az bıkım ez teramu ke khanati vizdu. اشتر سپاس Jibo ku tuzman ya pır baş uzalal kargi. اشتر سپاس کنم Jibo ku tenas kes ke hoş. Roş baş. شاء Kuru. Mehmet Açı. Celep celep. Mehmet'in hadafe. Çın abi ya. Halefçi. Hadaf yani acil yani meş. Manaya celepçi yani şertir. Yani akittire. Ara söylüyorum. Ne acil umer ne diye. Şunları kutlere ditti Ustad Bey. Denizden tavuslar mı? Ka çay gibi de o. Dahar. Ya halefçi ne abi? Buna ben hayvana ya. Ara söyle hayvan tuyu bu avette ya. Ka çay gibi de o. Çekerim kemerim kaya çay gibi de o. Ya çim Ustad Bey. Çim Ustad Bey. Mişi tanıdık ya. Mıddi tızmanı yap çim olsa. Çim Maki hayvan bey. Çim Fırtık ne yapıydı? Hastama çıkayım ya. Eşi de rejim şu boşuna bak hayvanat Bey. Böyle komuru fırtık bu kuyuna. Başladık Bey. Kanto ha Pürtük acıdı. Fırtık kare kerem akla du çay bedeme. Rastı. U du hamşi fırtık tu bedeme. Böyle bak. Kerem ki du ha fırtık mu? Zor spas. Zor spas. Zor spas. Azı olacak halat gibi. Kerem gerek spas. Gerek spas. Afiyet olsun. Komuru idi çay içip naziki ver. Komuru fırtık bu kuyuna. Kaynak bu kuyuna. Kaynak bu kuyuna. Kaynak bu kuyuna. Komuru fırtık var. Kaç ay çam naziki ver. Kalevlere. Gerçeğe padatları. Bele. Gerçeği derken. Oh hoş. Oh. Noşlayacağım belki keyeceğim. Ziber kumtenas kadar sıkır kekoş bu. Eci Türkiye'de bu. Hem de Em sadece ziber şunda hevoş. Em rojname ve dukhuynen. Em portakal dukhuynen. Kuma hevdo değil. Em becek. Kerem afayın Avrupa becek. Em plaziki ile kadar biraz verdim. iki çaya giriyor. Çayı verdik on. Böyle acayip cidden başım. Bas. Roj başında dışı kokun. Hem şimdi şu dukhuynen. Kal. Çay koyacağım gidip. Koyacağım gidip. Hem dukhuynen. Hem çaya mı? Çay var. Kıvar. بله حوالا ما ویدیو آخر تماشا کرد نها جپوله براتو کس بین جمیناکین هفدوناسین یکیشان پجرانده بین لگوری ویا براخوه بدن ناس کردن بله کی به حوالا ایجا تو اره کن کلم کنیش کلم آخره بله تو حوالا کلم کنیش کلم آخره بله ممکن نپیوی Kerem ki namana. Merhaba, Navimin Sozdar. Navi teşhire. Navimin Berfine. Memoste eskarım dedim. Havano fedine ki. Senin ki rahat bibin. Havala belfin küçük haliydi ki. Palyanço mama da palyanço. Haval tevline be haval ko fediyo ki ne kadar haberdim bir sekine. Küçük haliydi ki havala yaşa. Çen sali. Bari havalı meni ki fediyo ki Kerem ki hundi karın şunu. Valla mama da ben yok çizgi film. Acı filme de ne hoştur bu vallahi. Havalan tevline be. Ji Kerem akıra. Beli. Meha biraz da havalı din bin. Me havalı hija zile godar nekiş. Havalı hija tu Kerem ki. Beli. Havalı goşe yekşan Kerem ki. Beli. Tu Kerem ki beli. Merhaba. Zeynep. Türkiye.
peyveke nazik nine. Em dikarin bêjin ji kerema xwe re hûn dikarin navê xwe bêjin. Yan jî hevan wan em dikarin çi bêjin? Tu kurekî! Na wer nabe. Navê te bixêr. Spas hevalê. Lêbelê Ew qas pes. Navê te bixêr. Yan jî em dikarin çi bêjin? Navê we çi ye? Baş. Mamoste. Gerek em nebêjin navê te navê we çi ye? Em bêjin navê te çi ye? Rast e hevalê ja tu jî rast dibêjî lê mirov wextê yekê nû naz dike û navberê da samiyet tune be ew gav meriv dibêje hûn meriv nabêje te. We femkir? Spas. Belê spas ji bo we. Hevalê nêja fermo. Kerem xwe, tu karî navê xwe bêjî? Aferin. Hevala eylem dibînin çiqa sû zimanê me fêr dibe. Ev jî nîşanî me de ku gel mirov zimanekî gel mirov bixwaze fêrbûna ziman ew qa zor nîne. Ew ziman zimanê dayîka me be ev tişt hiç zor nîne. Berê hevala nêja. Kelemkî bidomînin. Ez jî zanim mamoste. Ez siyasetmedarim. Ez zimanê xwe zû hîn bibim. Aliyê zimanê de pirsgirêkê min tune. İşê te çi ye? Na hevalê ziman. İş peyreke Tirkiye. Em bêjin hûn çi karî dikir wê çêtir dibe. Fermo cak edin. Hûn çi kar dikî? Hûn çi kar dikî nabe. Hûn çi kar dikin. Belê rast e. Ez xwendekarim. Ez ji İzmirê me. Tu ji Kureyê. Ez jî Serhadê me. Belê hevalno spas dikim fermo hûn dikar bijînin. Bas xweş mamoste. Belê hevalno niha bila du kesê din jî bên û desta xwe bixedînin. Hevalê îja navê te bixîr? Ez mamoste. Belê. Mamoste min got xelek berkes Helal. peyzanê ji xwe. Belê hevalê îja tu keremke Ez werim mamoste. belê tu were. Sercava. Çavê te neyişi. Fermo. Yek jî hevalê kirdin hevalê îja ji kerema xwe re tu were. Em te jî naz bikin. Hinkî werin vî alî bila heval baş bimînin. Fermo. Merhaba. Merhaba. Heval wer nabe. Ew hinekî nazik zimanê xwe hinekî nazik em baxwe. Ya mamoste siz be kubar. Yani hekî kubar. Belê. Ziman eva. Ya mamoste na balin kahve ve jmur bêjin çi îja ya? Ya heval eva ziman e. Em hatine xursa ziman. Hinkî nazik zimanê xwe xeber din. Em gerek xwedî zimanê xwe derkevin. Yani tu dibê ji bo ziman ne? Belê. Sercava mamoste. Çavê te neyşe. Fermo. Em te goda bikin xwe nîşan bide. Kubar. Belê. Hekî. Merhaba sıkılım. Merhaba Ejder. Çava bu xere. Mêre. Başla. Heval baş. Yok kibar. Baş bu domine. Çıkarı dikî. Ez xwendevan. Ez jî li kahve me. Ser kahve çıkarttık. O kedilizm. Efendim? Oho mamoste ne zukarı mı de ya? Wê pes nekin. Bu domine. Tamam. Belê. Ez ben çi navere diname. Bê çend salî tu? Ay bina bana mamoste yani. Nabe. Evabla yanlış anlamış ne kere Ben- ji bo zimane yani. Em zimanê xwe. He. Belê. Evabla ji bo ziman tu çend salî. Biz saniye merhaba. Geçen saniye. Yani ji bo ziman. Belê. 28. Eski hoş mu münasebete? Vallahi acı keyif hoş bum abdi yani. Belê heval. Ama ses karım bunu. Belê fermo hevalêşe. Tu ji dikar jinê. Mamoste çava bu. Baş bû. Gelek baş bû. Yani skarımdan kupar ji bo sinemaya te. Belê. Baş hevalêşe. Hele. Belê hevalno. Belê hevalê nêşan. Berî ku em dersa xwe bixetînin ez dixwazim bi kurtasî ser alfabeya Kurdî de hîn agahiya bidin we. Wekî hûn jî dizanin Mezopotamya derbûşa şaristaniyê ye. Wekî gelek tiştan nivîs jî pêşiyê li ser van axan hatiye xebitandin.
Kurji ev demek edilece liser van axan. Yani liser Mezopotamya dişi. Beli havanno. İlo Kürt se alfabeye kartinin. Se hava. Am bana bilirsin tahte. Jikelem akbara müji bilirsin nuseki koy havanno. Beli. Alfabeye yekemin. Alfabeye Kirili. Beli havanno. Alfabeye kirili. Kirili ne mi tamam? Beli. Kirili. Adı yemin alfabeye Arabi. Arabi. Yame davi alfabeye Latini. Se hep alfabe mehne, alfabe kirili. Havanam godar dike. Alfabe kirili, alfabe Arabi u alfabe Latini. Havanlo alfabe kirili Kurdin Sovyeta Kiev'in bixaritinin. Kurdin Sovyetan Kiev'in. Alfabe Arabi Kurdin Başura Kütük u Rojlat bixaritinin. Ötüm ki havale xale Öyle godar babası. dikin. Belistas. Alfabe Latini alfabe me davi. Evaji alfabe Latini ji Kurdin Bakur. Ango Kurdin Türkiye dijin yani em bikartinin. Le ilo geleki Kurdan alfabe Latini bikartinin. Çima mamoste? Jiber ku dengin zamanı Kurdi zedetir alfabe Latini te. Jiber ve naha alfabe Latini dınav havdaneke bikaranina alfabe Latin demek. Bele havano. Peki her çar parçayı Kürdistan'ı da aynı alfabe bikar baniyana eftиш jibo yektiya Kurdan pip girin kuya. Bele alfabe Kurdi ya Latini jalemi Celadet Bedirhan ve hatiye çekili. Mir Celadet Bedirhan 1919 ve dest bi xebata alfabe kiriye ancak de gulana 1930 ve qedan diye. O başı ev yek de kovara havalida ve şandi havanlı. Bele Emi başı lisede mücadele car kedim sekin havanlı. Havanlı dersame ilo qediya. İdi livişunde emi kari male bidin. Ez naha duxwazim 5 peyvan binivîsin texte. Emi van peyvan her yekî di nav hevokê de bixebitînin û karê malê çêkil werin destekedin. Belê hevanlo vana binivîsin texte. Beyvê me mamoste. Yani tu mamoste. Belê ez. Beyva me edin xwendekar. Yani em. Yani hün hevanlo. Beyva me edin karker. Rêve bir. Beyva me dawi hünermend. Mamoste. Mamoste. Kerem piyava. Dikarim erduk pencadma da boke keda bu karbinime. Ne haval yek u yek. Her yeki dinav havoki ikiden bir kalbinin ve çetir bize. Yani mine bu gosta mamoste khondakar karker ve bir unermet boke nalizin. Ne haval ve ne haber? Ama yek u yek dinav havoki de bir kalbinin. Beli? La mamoste. Beli yavanlı da samel ve deri fediya. Haya da sekedin biminin nav xeru paşiyle. Rojbaş herkesira serkefti juvara. Am karın mamoste. Beli kerem ki kari yeri. Serçava mamoste. Valla galak hoş bu. Galak hoş bu ya mamoste. Serçava sersera ha. Ne direkt mi? Mamoste khondakar karker ve bir unermet boke nalizin mamoste. Ne direkt mi kahve? Hoş bu mamoste da bir hoş bu ya. Mahmut Sekatede. Serçava tesnamet. Spas mı? Serçava evar baş. شیرین و خوشه
شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بنفش آوازه لطیف و نازه لطیف و نازه زمان کردی بنفش آوازه لطیف و نازه لطیف و نازه زمان کردی خزر هلبسته شمدانا دسته شمدانا دسته زمان کردی خزر